Silav û rêz Kurdistaniyên ezîz û hêja û nazdar. Bangewaziya me bo her Kurdekî cîhanê ye. Her çar parçeyê Kurdistanê bê ferq û bê cudayî. Bo wan Kurda ye ewên ku li welatên Ewropa dijîn. Biryar e sih û yekî meha yek 2026 ê demjimêr yekî nîvro li welatê Elmanya bajarê Bonn xwepîşandaneka sertaserî bihête encamdan. Di wê xwepîşandanê de her Kurdekê amade bêtin her weko ew Kurde li Kobanê, li Hesekê, li Qamişlo, li Efrînê amade bî û di sengera de berxwedanê diketin. Gelî Kurdên me yên ezîz û nazdar di wê xwepîşandanê de amade bin, ew xwepîşandane geleka giring û çarenivîssaz e. Da ku welatê me bihête parastin, piştgiriyeka mezin em hemî pêk wek yek dest bo Rojavayê Kurdistanê encam bideyn. Siho êkî yek 2026 ê demjimêr yekî nîvro dê li bajêrê Bonn bîtin li welatê Elmanya. Hêvîdarîn her Kurdekê ku li Ewropa bîtin, her dewleteka hink lê bin, hin qesta welatê Elmanya biken û herine bajêrê Bonn piştgiriya Rojavayê Kurdistanê biken. Rêz û silav bo hingo hemiya hatina hingo berxwedan e, hatina hingo şeref e.